Xwedê şîret li însana kiriye, riya rast nîşanî wa daye, Gelî însana, ya eyyuhennas, gelî însana! Li pey dînê Rebbê xwe herin, wî Rebbî win xuliqandine. Ew Rebbê win xuliqandine, rizqê we dide, nan û avê wa dide, evqa nî'met ji we re şandine, li pey dîn û nîzama wî herin. Li pey hukm û qanûnê wî herin, edalet ew e, heq ew e, hiqûq di wir de ye û nê wê bigihîjine derdê xwe, hedefê xwe, xayê xwe. Ti kes weke Xweda bi şefqet û rehmet tune. Xweda Erhemûrrahimîn e. Ji şefqet û rehma xwe ji we re dînek şandiye, werîsekî xilasiyê şandiye Xweda ji we re. Xweda dibê li pey wê herin, îbadetê Xwedê bikin, li pey dînê Rebbê xwe herin.